Keyfe. Börekler sünger. Kerem kin, kerem kin. Wey xêr û selamet hemû rojê we îd û xweşî bên. Xwedê xilmeta we qebûl kê. Destûrî Xwedê û Tawisî Melek. Hûn sewala a qubê dikin û sewala menteqê û çi li menteqê çêbû. Ev li 2004 li sê meha heşt fermaneke bi ser miletê me de hat, fermaneke geleke bi zehmet bû. Li alemiya gelekê bi zehmet bû. Ferman bi ser Êzdiya de hat û DAIŞ kete vê menteqê û Êzdî ji cihê xwe teriqîn, mal û milkê xwe hêlan. Ev seda ez mixabiniya dixwazim keçê delal ketine destê Xwedê nenasa. Neheqiyeke zor li Êzdiya hate kirin bi rastî. Ti dînî nediheband mesela ev neheqî bela sûc û sebeb. Dizanî em ne li ne li kursiyekê digerin, em ne li dewletekê digerin, em ne li tiştekî yekî digerin malekê yekî. Em dixwazin bes em bieyşin. Êzidî dixwazin bieyşin. Teedû neheqiyê Êzidî li yekî nakin. Bela sûc û sebeb ev ferman hate bi ser Êzdiya de. Êzdî ji cihê xwe teriqîn ketine çiyê de. Bi rastî derketin çûne Eqlîm Kurdistan, derketine Sûrî, menteqa re derketin û heta niha jî bêje ferman her li pê me ye. Bi rastî Êzdî ve bi seda û hezara çin dewleta re jî derdikevin. Terka cih û milkê xwe dan mixabin jî em bixwazin rastî. Bêje DAIŞ kete vê menteqê de. Fedrekê ma piştre dixwestin çiyê jî bibin. Ez bêjme te li meha deh xwe hawilandin bikevne çiyê de. Ev rastî Êzidî qeweteke Êzida wisa nebû li ber xwe bisekinin. Qeweta wan e zor bû. Ketine vê menteqê de ez bêjme li 15 şazdeh meha deh bû. Ev der kete destê DAIŞ de qub fecirandin. Quba Mamereşa ye. Quba Mamereşa li nêva A Şingal û Solax bi tir tabi'ê ava Solax e bi rastî. Bi cif qub fecirandin welev heşt sal borîn ma ev ez em jên memnûn in minazema Êzidî tewtîq lê rabû ev du sal borîn jî bi şuxlê wê vebûn qeaş me re çêkirin ev qub çêkirin ev benê derdorê çêkirin sahe jî hinek çêkirin bi rastî dixwestin sahê mestir jî bikin. Û gotin ku me bîreke wek holin bi rastî goheke harîkarî ji me re hat û goheke diravê me heye goheke têrê kir got me kehrebê jî min dixwazin ji we re bînin. Em jê memnûn im rastî ev şixulê kirîn jî heke pê karîban ez dibêjim wê wê av jî ji me re anîban wê kehreb jî anîban. Hew mesel pê karîn ev şixulê ji me re kirin ev quba me me re şe kamil kirina. Wextê merasîmê wê roja înê ye. Roja çarşemê alem tiştê xwe tînê, çadir û tiştê xwe tînê diqedimînê. Roja pêşemê roja cimaye beriya alem xêra xwe çêdike, debîhê xwe çêdikin û xêrê çêdikin alem tê ber roja pêşemê jî alem tê ber. Û roja înê merasîma dînî datînin hilêl û perî herdu hene, herdu sare dikin. Piştî hilêl û perî radibin, hilêlê tavîjnê û periyê pê ve dikin, alem nêvrojê dixwe û bela dibe bi xêr û silamet. Û heçî kesê harîkariya me kiribê, heçî kesekî hatibê rojekê xilmeta vir kiribê, kevrek danîbê, avek dabê yekî em jê memnûn in, em jê re li dua çîne. Û heçî kesê menadimê dewilî bên, heke merkezî bê, heke eqlîmî bê, Çi kesê harîkariyeka Êzidiya kire min mihtacî harîkarî ne bi rastî qubêd me rêd wan bi zehmet in gelek jê ava wan nîne kehreb nîne ne weke berê ya maşela alem heye ne weke berê ya berê heke ez bêjme te belkî li cimayekê sed di sed zilam dihat nuha li cimayê maşela cimayê nuha bi hezara diçine ber sahe divên av divê kehreb divê xedemat divên. Hecî kesê misadeka me kir em jê memnûn in û em duaçî ne û çi kesê qenciyeke me kir em jê memnûn in.